Misilmanên ezîz, rojgê Pêxemberê me aleyhî selatu weselam mescîdê de gel sehabîya rêniştibî, got însanê bivê ser riyê dinyayê ê ke ehlê cinnetê bibînitin bila vekitin derî yê wî însanî bibînitin. Sehabîya meraq kir, got eceba ev kî ye, Resûlê Xwedê hê ser riyê dinyayê mizgînî da vî însanê henê. Çavê we mal deriyê Mescîdî Nebeviyê. Rabî zalamêk da mande. Zalamî destmêja xwe yê girtî, zalamêk bedevî ye. Ava destmêja wî, şilatiya wê rihê wî de tê xwarê. Pêlava xwe yê kirî bin çengê xwe de û da mande. Rojêk dî dîsa Resûlê Xwedê eleyhîsselatu wesselam got yê bi vê êke ehlê cinnetê bibînitin bila veketin derî. Dîsa sehabiya vekirê, dîsa eynî zalam hat. Roja sê dîsa Resûlê Xwedê got yê bi vê êke ehlê cinnetê bibînitin bila vekitin derî, roja sêyê jî dîsa eynî ev zalamê henê hat. Sehabîya de êke navê Abdullah îbnî Amr radiyallahu anh. Rabî ket pê vî zalamî. Got eceba vî zalamê henê çi kiriye? Sê roja serêk du Resûlê Xwedê aleyhî selatu weselam got hewa bive êke cinnetî hîn bibînî vekin vî derî, Her sê roja jî ev zalamê henê de mande. Ev vî zalamî çi kiriye, çi îbadetî dikitin, ket pê wî. Got ey filan kes, ez dikarim sê roja bibim misafirê te. Got belê. Abdullah îbn Amr sê roja çû mala ê vî misafir. Şeva ewil sekinî nixwe got bawerke ev zalamê henê Gelek nimêjê şevê dikitin, nimêjên tehecûdê dikitin, hêviya wî sekinî, ne raza. Abdullah ibn Amr sekinî û ji xew narabitin. Demgê ev zalamê henê ji xew rabî, çû destmêja xwe kiçik kir û dîsa çû raza. Nimêjê şevê nekirin. Abdullah ibn Amr şaş bî, got ev çawa çêbî vî nimêjê şevê nekir û raza. Got he nexwe evê henê Zêde rojgê sinnet digiritin. Wê rojê jî Allahu e'lem han dişembe han pêrşembe. Got siharê nexwe evê henê yê rojî bidin. Rabî siharê taştê înan bo Abdullah, Abdullah îbnî Amr vekirê ew jî rînişt gel wî, wî jî xwar. Got subhanallah vî rojgê sinnet jî negirt. Ma ecêb sê roja ev halê henê dewam kir. Va her sê roja vî zalamê henê ji xeyrî farzê xwe çi tişt nekir. Abdullah îbn Amr sê rojê xwe temam kir û yê tam çûba dilê wî nerehet bî. Çinkû tişta bivêya ji xwe re hê nezaniye. Rabî zivirî got wî zalamî ey filan kes. Wellahî ez sê rojan Resûlê Xwedê aleyhî selatu weselam Ez û hin sehabî em mescîdê de rêniştibî. Resûlê Xwedê got, Vekin derî, însanê bivêtin ê ke ehlê cinnetê bibînitin, bila ji xwe re wî zalamî bibînitin. Got her sê roja jî ser êk du tu hatî mande. Ev tu çi dikî? Tu ne nimêjê şevê dikî, tu ne rojgê sinnetê digirî, tu ji xeyrî farzê xwe çi tiştî nakî got. Got ez ma ecêb. Wî zalamî got, Ya Abdullah, got ji xeyrî ev tiştê tu dibînî ez çi tiştî nakim. Got lê belê tiştin ni me heye çêdibi ji ber wê bidin. Got çi ye? Got la ehmilu fî qelbî hiqden wela xillen ala ehedin minel muslimîn. Got qarşikê çi însanê misliman de ez kîn û buxz û nefretê nahêlim dilê xwe de. Êke misliman rojê dilê min bihêlitin, heqê min bixwitin, zilmê li min bikitin, ez şevê serê xwe li danim ser balingî, ez dibêjim ya Rabbî min heqê xwe lê fihêle, min heqê xwe helal kiriye, ya Rabbî ew birayê min ê misliman e. Ez kînê, buxzê nahêle dilê xwe de. Abdullah îbn Amr radiyallahu anh gotê ey filan kes, wellahî ev e. Goya em nekarî aha eva heye, ya bû nefsa me zûr tê eva hene ye. Kîn e birayên ezîz, misilmanên ezîz. Îro tejî dilê me kîn û buxz û nefret e. Em hij birayê xwe yê misilman nakî. Cana birayê me ji xwîna me ye. Hêdiya misilmanetiyê jî û hem jî birayê me yê xwîn e û xa me ye û em eynî ji goştî ne jî lê belê em hij yek du nakî. Em nefretê ji yek du dikî. Cana mirov xeta gê bigitin, mirov wa xeta li nixwe mezin dikitin. Hêdî tu vedikî çavê spehî û çavê taze navekinêk du. Sebebê wê çi ye? Çinku dilê me de tejî kîn û buxzê hey. Lazim e însanê misilman çawa bitin? Em însanî çêdibe em xeletiya bikî. Em ê xeletiya kî jî? Kî bêje wela ez xeletiya nakim, ez tişta xelet nabêjim, ev însan xelet e, şaş e. Yaw ez ê xeletiya bikim, lazim e cana birayê min ê misilman bêjitin, ê çê dibitin yaw birayê min ê misilman e ka were, dîsa em xwe biajê yek du, em kînê nedê yek du. Resûlê Xwedê eleyhî selatû weselam çi dibêjitin? La tebaxedû, dibêje ey misilman na buxzê nedin yek du, ji yek du aciz nebin. Wela tehasedû, hesîdiyê jî nedin yek du. Wela tedaberû, pişta xwe jî nedin yek du. We kûnû îbadîllahî îxwana, ey evdên Xwedê bibin bira. La yehîllû limûslimîn en yehcûre exahû fewqe thelâthetin eyyamîn, sê roja zêdetir misilman ji yek du bienirin, gel yek du neaxivin, îrtîbata yek du ji yek biqetînitin. Danûstandinê nekin, ev bo misilmanî ne helal e dibêjitin, heram e dibêjitin. Veca lazim e em misilman va xesletin welên nebaş û xirab û pîs em neyêxî dilê xwe de, lazim e însanê misilman xweyî rehm bitin û ez ê sihbeta xwe pê vê ayeta henê xilas bikim. Xwedê Teala Ezze we Celle sûreta Heşr ayeta dehê de dibêjitin, Bêje me misilmano vê dua he bikin ji xwe re. Çi dua ye? Rabbena iğfir lena ve li ihvanina ellezine sebekuna bil iman ve la tec'al fi kulubina gillen lillezine amenu Rabbena inneke raufur rahim. Ya Rabbî tu me û birayê me yên misilmanê ji berî me wefat kirî tu wa jî efû bikî. Ya Rabbî tu li qayê misilmana qarşikê misilmana de çi kîn û buxz û nefretê nehêlî dilê me de. Rabbê me, tu Raûf î û tu Rehîm î. Vêca Xwedê Teala Ezze we Celle kîn û buxz û nefretê û hesîdiyê û bexîletiyê ji dilê me derbêxitin, me bêxitin misilmanên spehî û rast û dirîst. Amîn. Welhemdulillahî Rabbîl Alemîn.